Bêhtir rawestandin li ser vê mijarê temaşevanên hêja bi riya Skypeê berêz Şepal Brahîm, çalakvan û girtiyekî berê yê di zindanên rejîma Esed de li gel min e. Berêz Şepal, dema te baş be, wekû niha di nûçeya me dihat, 205 kes di demeke nêzîk de wê ji zindanên rejîma Esed bêne serbestberdan ji hejmara giştî ku nêzîkî 500,000 kes in ku niha di zindanên rejîma Esed de ne. Li ser çi binemayê ew 205 kes hatine hilbijartin eger zanyarî li ber destê te hebin? Baş, dembaş xwişka hêja. Bi rastî mixabin ev lîsta ku derket ti esas jêr tune bû. Me jî bi rastî di destpêkê de me jî belav kir lê piştî ku me dan û standin kirin ev lêsteke kevn e ji beriya du sal û sê sala de hatiye belavkirin. Her wiha yanî keçin ji wana ê ku di wê lêstê de derketîne ji beriya du sala. Ev ez dixwazim yanî ez Armanc ji belavkirina vê lîsteyê di vê demê de çi ye mamoste Şepal û jêdera wê ji kwî de bû? Ji xwe min dixwest ez vê bêjim, ev gelek kes hene di Şamê dirûnin teban mixabin hinek kurdê me jî di nav wan de hene. Karê wan va van rîklama derdixin rîklamê ne rast. Ji bo xatirê ev ehlê girtî û yanî xwediyê wana danûstandinê bi wan bikin ji bo meseleke yanî yanî fêdê pera bikin ê dirêne ne şer'î de. Li ser wilo jî anha bi rastî em negihane wê lêstê bi şeklekî giştî ev ê ku van nava bela dikin her dem û dem. Her wiha jî rêxistina yanî efû duweliyê jî me wan agedar kir û tiştek wilo heye, problemek mezin heye. Zêdeyî du milyon kes bi vê lîstê ve hatin mijolkirin ji xwediyên va girtiye. Lê heta niha jî em nizanin ji ku dê ev ev nûçe derket. Nûçek bi rêk û pêk derket teban ne tenê wilo şixulê yanî yanî bi rastî bi rengekî akademî derket û hat velakirin. Ji ber wilo jî ez dibêjim tiştek wilo tune ye. Rejîma Sûrî beriya 15 roja belav kir got li cem me yanî tiştek tune ye efû di ser salê de. Tenê ew behsa munaqeşa ev kesê ku ji eskeriyê yanî eskeriya Sûrî nekirine û çûne dervî welat heta ew jî nefî kirin lê munaqeşe li ser vê babetê bûye. Baş e mamoste Şepal yanî em dikarin bêjin bazirganî bi girtiyan têne kirin ji aliyê ev kesên ku van lîsteyan belav dikin tevî ku ew lîste sext bû jî lê ez dixwazim tu bêje navê Kurdan tê de hebû girtiyên Kurd ku em dizanin gelek Kurd di zindanên rejîma Esed de hene. Na teban ew lêste ti navê Kurda tê tune bû tenê navê teqrîben neh Kurd tê de hebûn ne Kurdê me ê yanî Cezîrê û Efrîn û Kobanê bûn Kurdê me ê Idlibê û ê Der'a bûn pênc Kurdê ê Der'a bûn çar ê Idlibê bûn me bi rastî me gelek yanî hewl da me zanîbû jî yanî hejmarek wilo rejîm yanî 205 nav bi rastî jî hejmarek gelek hindik e wek te kerem kir bi sedê hezara hatine girtin. Lê yanî ev ev her car wilo tê kirin ez tim dibêjim em tim bela dikin hevalê me hemû bela dikin dîsa ez ser kanala we re dibêjim berek kesek yanî bi van kesa ve mijol nebe rast e ehlê girtî yanî dixwazin hema tenê bi takê bi tiştekî emelek wan hebe û ez wê teqdîr dikim û em hemû jî wê teqdîr dikin lê tenê bere zanibin kesek wek yanî Ciwan Xalid, wek Behzad Dorsin, wek Emîr Hamid, wek yanî Rajal Temer veqas navê hana behwer bike ev çar sal û pênc sala di riya para de ti carî wê nikaribin derkevin. Lê dîsa ez vê dibêjim em wek Kurd em em li van girtiyê xwe xwedî derkevin behwer bike rejîma Sûrî rejîmek gelkî yanî gelkî qels e yanî wê gelek zehmetiya Çawa bi çi rengî li wan girtiyan xwedî derkevin mamoste Şepal? Mebesta te ji vê axaftinê çi ye? Bi rastî mebest jê berî anha jî beriya du sala jî me hewl da wek komîtek me bi her du aliyê rêxistinê Kurdan re me me danûstandin kir, me bi TEV-DEMê re jî danûstandin kir û me bi Encûmena Niştîmanî re jî danûstandin kir û me heta me Herêma Kurdistana Iraq jî wek mekteb serok jî me me agadarî dan wan ino em bi kêmayî em wek Kurd li hevdû rûnin wek kesê serbixwe, wek kesê çalakvan û her wiha partiyên siyasî û em ban kin bi yek dengî em girtiyê xwe ê li cem rejîm bixwazin û her wiha teban wexta em li hev dirûnin em girtiyê xwe ê li cem PYD jî dixwazin. Lê me xwest bi rastî wek Kurd wek nerînek wek dengek li ser van girtiye hebe ji ber ku hûn bi xwe jî zanin meselen beriya du sala. Ciwan Berzencî hat kuştin, Hisên Îso bi dihê nûçe ji me re hatine nûçeyê nîgetîv ê selbî yanî dibêjin jiyana xwe yanî daye. Gelek jî ji me re dibêjin Ciwan Xalid û Raja nexuyane. Yanî ev hemû jî delîlek in û bi rastî jî divê divê seqafeta hemberî rejîm were kirin. Ana ême em hemû jî yanî her yek ji me di cihê xwe de karê xwe dike di mecalê medenî de, di mecalê rêxistinê navdewletî û her wiha jî silkê diplomasî de. Lê bawerkar ne kafî ye. Dema îro wek kurd dawa lêstekê bikin bêjin em doza va girtiya dikin ji ber bi gor yanî navê li cem me ê ku dokumentkirî ne zêdeyî 440 nav heye li cem rejîm. Kurdê me gelek ji hepsê hatine girtin. Kurdê me li Şamê kar dikirin hatine girtin. Ji der dev ji ê siyasî wan ê hatiye xuyakirin biqere zêdeyî 440 navê me li cem rejîma Sûrî tenê heye. Baş e mamoste Şepal ji xwe tu jî wekû girtiyekî berê zindanên rejîma Esed de û tu ji wan zindana hate rizgarkirin. Te gelek kar jî kiriye li gel çend kesayetiyên din ji bo doseya girtiyan. Baş e we xwe gihand gelek rêxistinan wekû Rêxistina Lêborîna Navdewletî raportek jî raportek berfireh hate belavkirin li ser zindana Sêdnaya rejîma Esed. Lê pirs ew e, niha wekû em dizanin li Astana behsa doseya girtiyan dihate kirin û hewl neda xwe bigihînin kongrên navdewletî yên taybet bi Sûriyê ji bo van girtiyan. Belê teb'an ez yek ji wan kesê di têma De Mistura de me û li Cenêv jî me hemû me yanî me munaqeşe me li ser van ewa bûn li ser rewşa girtiya û kesê ku hatine revandin û çavkirin heta niha kes bi wana nizanê. Ez di wê tîmê de me her wiha jî ez di ez di rêxistina yanî efû de me ya efû diweliyê ji xwe meha diduwa jî kongirê me ê rêxistinî ye li seraserê Ewropayê. Me qewaimê xwe hemû hazir kirine. Di wê de de jî em ne tenê ê li cem rejîm, navê me li cem kesê me ê li PYD hene, li cem DAIŞ hene, li cem Ehrarê Şam hene. Ev hemû lêstê me ew in û bi rastî jî Em bi hemû hêzên siyasî re diştexilîn û her wiha jî wek ENKSê me ji ber ku bêhtir ew hevalê wan girtîne jî li cem PYDê me doza hemû navê li cem wan jî kir û me got jî yanî bi şeklekî tewsîqkirin divê li cem me hebin. Netîce bi rastî danûstandin di neqeba me û Şamê de gelek kêm e û Hemsê de gelek kesê me heta niha jî Em negihane yanî melûmatê wan. Lê bi nisbet Estana bi rastî jî yanî tiştek hêja bû ji ber ku mesela girtiyê hat kirin ew jî netîce got Cenêv me gelek xortê me hewl dan em bi yanî em mujtema duwelî re jî rûniştin her wiha jî em bi yanî mehkema Lahayê re bi serokê wê re bi ê Meclis el Emin re bi ê Mufewidiyê el Am el Hiqûq el Însan em va hemû kar re rûniştin. Me ji wan re got jî yanî mewqifê gelek dewleta jî hêja bû bi rastî. Belê. Yanî lê hûn hemû jî zanin Rûs û Êran dixwazin fêde ji vê qaxeta girtiya bikin û rejîm jî tiştek bewadir li cem wê tune ne. Yanî me tiştê ku me karîbû em li Cenêv tehqîq bikin ku me metleba girtiya me li ser qaîma mufewadata re kir. Yanî me got melefê girtiya zêdeyî mufewadata ye, ser mufewadata re ye. Çênabe têkeve mufewadatê siyasî de. Û em aniha jî li Sûçî jî bi rastî ji aniha de dibakin û melefê girtiya wê melefek sereke bê. Ji ber xwişka hêja yanî gelek kesê opozisyonê jî gihane wê qonaxê ku mesela girtiya çareserî nekin tiştekî dîtir çareserî jê re nabê. Ji ber wilo jî him ji alîkî re dixwazin şer'a Sûrî hinekî sivik bikin netîca gelek dixit Ji ser wan heye bi rastî, ji ber ku heta anha jî bi şeklekî yanî bi şeklekî zelal di rewşa girtiya de munaqeşe nekirin û kar nekirin jê re. Ew jî dixwazin yanî dexta li şar'ê ser xwe sivik bikin û hinekî li ser rejîm jî zêde bikin. Belê, gelekî spas ji bo zanyariyên te û ji bo tevlîbûna te berêz Şepal Brahîm, çalakvan û girtiyekî berê yê zindanên rejîma Esed de bi riya Skypeê tu li gel me bû. Zor spas.